Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu ve selam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 21 ê meha Nîsanê ji sala 2019 a roja Yekşemê li gundê Xelîla em vê dersa dixwînin. Ji Riyadu Salihînê, hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam di behsa daxwaziya mirinê de ka miho mirinê bixwazê an na. Yanî carna êşine giran li bo peyde dibe, însan dixwaze ku ji vê êşê xilas bibe, dibê xwezî Xwedê rihê min standibana. Ya Rabbî tu rihê min zû bistêna. Ya Rabbî tu min bimirêna. Yanî ev tiştekî çawa ye? Hûn bike yan na? Yanî ana İslam alaqa xwe ji hemû tiştê heyata me însanî tênê. Yanî em çi karin bixwazin, çi nexwazin. Heke İslam destûra me bide bê bixwaza, em ê bixwazin, ku bê nexwaze naxwazin. Yanî İslam alaqa xwe ji hemû tiştê me tênê. Bê çilo ji xwarina me, ji vexwarina me, ji cilê me, ji razana me, ji tîcareta me, ji zewaca me, ji berdanê, eleqa xwe ji hemû deverê heyatê tênê. Eynî wilo însanek di haletê nexweşiyê de ji bo ku ji êş û kul û derdê xwe xilas bibe, gelo ma karê bê ya Rebbî min bimirêne an na? Kale Îslamê derheqê wê de çi gotiye em guh lê bikin. Îslam eleqa xwe ji hemû deverê heyatê tênê. Lewra însan bi serê ne bi serê xwe ye li vê dinyayê. An Ebu Hureyrete Xwedê jê razî be dibê enne Resulullahê sallallahu aleyhi ve sellem qale pêxember gotiye La yetemenne bila nexwazê ehedukum yek ji we el mewte. Yanî kes ji we bila min lê nexwaze. Daha îma Muhsîn hebê qenc bê, însanekî baş bê, ehlê qenciyê bê feleallehu yezdad. Hêvî heye ku qenciyê xwe zêde bike. We îma Musîyan heger ê xirab jî bê feleallehu yestatibu yestetibu. Yestatibu. Ha dibê ku çi bike? Yanî tobe bike ya. Erê tobe bike. Di rîwayeteke Muslim de dîsa ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî be ji Resûlê Xweda gotiye La yetemenne ahadukum el-mewte Bila kes ji we mirinê nexwaze. Wela yed'u bîhî bila dua mirinê jî neke heya ku mirin bi ser de newê bila ji ber xwe mirinê nexwaze. Lewra wextê ku bi mir innehu îza mate inqeta ameluhu amelê wî qut dibe. Însanê bawermend jî we innehu şanuha la yezîdul mu'mîne umrehu îlla xeyre ji xwe însanê bawermend jî emrê wî her ji xêrê lê zêde dike. Yanî ehlê îmanê çiqa emr bikin îlla wê xêrê wan zêde bibe. Ha pê re dibe ku gunehna jî bikin lê belê înşallah hêviya heye ku Xwedê Teala wan guneha efû bike yan ji xwe re tobe bike wan guneha efû bike ew xêrê wî jê re dimêne. Lê însanê kafir çiqa Xwedê Teala emir didiyê de ê wî gunehê wî zêde dibin. Dîsa Enes Xwedê jê razî bît bê Resûlê Xuda gotiye la yetemenneyenne ehedukum el-mewte Kes ji we bila mirinê nexwazê lî durrun asabuhu ji bo ku Belakek lê peyde bûye nexweşiyek ser de hatiye bila min ê nexwaze. Ha fe în kane la budde faîlen îlla yanî çare nîne dibê ez dixwazim ez mirinê dixwazim yanî ez ê mirinê bixwazim bila ha bibêjî. Felyekul bila bêjî Allahumma ehyînî ma kanet el hayatu xeyren lî. Ya Rabbî Heya ku saxbûna min ji min re qenc bê, tu min sax bihêle, û teweffenî îza kanet el-wefatu xeyren lî. Heger mirina min ji min re baş bê, ya Rabbî tu min bimirêne. Yanî nebê îlleh ya Rabbî min bimirêne. Ya Rabbî heger saxbûn û heyata min ji min re xêrtir bê, min sax bihêle. Lê ya Rabbî heger mirin ji min re bi xêrtir bê, min bimirêne. Yanî ez nizanim. Yanî erê ez mirinê ji xwe re dixwazim, ez ba xwe bê belkî mirin ji min re bi xêrtir bê. Ez ji xwe re ji vê êşê xilas bim, ji va kul û derda xilas bibim. Lê na, em wilo ji xwe re dibêjin. Divê ku em Xwedê çêtir zanî, ji me re binî saxbûna me çêtir bê. Erê em eziyeta xwe jî dikişênin, lê pê gunehê me efû dibin, xêr ji me re çêdibin. Divê kefaretê guneha. Aydî em ê bi hêviya Xwedê bihêlin. Ya Rebî heger saxbûna me ji me re çêtir bê tu me sax bihêla û ya Rebî heger mirina me ji me re baş bê tu me bimirêne. Ê de heger îdam însan îdî çîro jê re baş bê Xwedê bila vê dayê ji Xwedê bike ku îdî Xwe Teala wê bike. Heger însanekî ne ehlê sebrê bê wê bi vê nexweşiyê xwe gunehkar bike Wê bê sebebê got bê yanî ev çi nexweşiye Xwedê daye min û xwe li bara Xwedê xwe gunehkar bike na xwe bila bimire de xwe gunehê wî çênebe. Qeysê kurê Ebû Hazim Xwedê jê razî bê. Ev Qeys dibêje dibê em çûne ba Xebbabê kurê Eret. Me çû bam neûdu hem serekî lê din û weqed îktewe seb'a keyyatin. Bi her ciha laşê wî hatibû kewandin. Kewandin û zanî çi ye? Belkî hinek birayê me nizanibin. Kewandin ku hesin di nava agir de soh bikin Û wî bi laşê modên îdî ser laş yanî dax bidin, laşê wî dax bidin. Ev Xebbabê kurê Eret kolê pîrekeke muşrik bû. Sinetê wî jî hesinkarî bû. Heddad bû. Yanî demir, vanê heddad ku demira sor dikin û îdî pê lê dixin, lê dixin heta mezin dikine şûr, dikine tebir, dikine das, tişt pişta aleta jê çêdikin. Êdî wextê ku vî xebabî îman anî, evê pîrekê hesinê sor bi laşê wî vedikirin, laşê wî dax dida, dikewan. Û me çû me serek li vî xebabî da, ev xebab jî bi her ciha laşê wî hatibû daxdan, hatibû kewandin, hesinê sor bi laşê wî vebûbû. Êdî wî Xebbabî behsa hevalê xwe kir. Got, Feqale got, Inne eshabena, hevalê me ellezîne selefû mazew, hevalê me yê derbas bûye û çû. Welem tenqushum dunya, dinyayê tiştek ji wan kêm nekir. Welem tenqushum dunya. Yanî çûtina we tiştek ji dinyayê kêm nebû. Ha, dinya ji kêm, dinyayê jî ji ecr û xeyra wan tiştek kêm nekir. Ha. Çûn û dinyayê jî ji ecr û xeyra wan tiştek kêm nekir. Yanî xweşî nedîtin, rehetî, zengînî, ferehî nedîtin kî heta ku bibe sebebê hinek ji xêrê wan kêm bibe. Welem tenqushum dunya, dinyayê ti xêrê wan ji wan nesandin. Hevalê min e beriya min ê di dewra ku nû a misliman bûne îşkence dîtin û di riya îslamê de zehmetî û nexweşî dîtin ew zû çûn dinyayê ti xêra wa kêm nekir. Lê ê me vaya ez gihame vî wextî we inna asabna em gihane tiştekî wilo malane cîdilo mewdî'en Yanî hengî dî malê me heye, me ferhî dîtiye ku em hîdî em nizanin malê xwe dêne ku dirê, cih nîne. Îlla tora ba. Yanî ji axê pê ve cih nîne ku em dêne de. Yanî manayê çi ye em malê xwe bin ax bikin. Yanî hengî em zengîn bûne. Welewla enne nebîye sallallahu aleyhi ve sellem nehana, eger ne ji ber ku pêxember nehiya me kiriye en ned'uwe bil mewtî, Yanî ne ji ber ku pêxember nehiya me kiriye gotiye mirinê nexwazin, ne ji wilo bana le dawet û bî minê niha mirin xwestibana. Erê yanî zaf ji ber êşa xwe wê mirin bixwestana lê ji bo ku pêxember nehiya wa kiribû mirin ez mirinê naxwazim. Divê piştira sima teyna maratan uxra neqleke dî careke dî em çûne cemê me mêzan me huwa yebnî hayten û dîwarekî wî li ber ketinê bû dîwarekî xwe dîwarê malê bê hewşê bê çiyê welhasil dîwarek ava dikir feqale êdî ji me re hale got got innel muslime le yu'ceru fî kulli şeyin got heçîka musliman xudan xêr dibê. Di her tiştê ku binifeqênî. Yanî mesrefê di çi bikê pê Xudan xêr dibê îlla fî şeyin ku yec'alu fî haza turabî. Tiştê ku bixê vê erdê der. Yanî ji xeynî tiştê ku bikê nava axê de. Yanî îsraf. Tiştê ku bê ez ê hilê bim. Ez ê hilê bim kime xezîna. Ew pê gunehkar dibe lê wekî dî însan xanîkê xwe çêbike, bax û baxçekî çêke, pê Xudan xêr dibe. Çima? Di wî xanî de îla wê însanek bihewê. Tu û zarokê xwe mêhvanek, însanekî xerîb wê tê de bihewin, pê Xudan xêr dibe yanî. Belê. Yekî gotiye ma navê kitabê çi ye sê? Navê vê kitabê Riyadus-Salihîn. Riyadus-Salihîn ya Îmamê Newewî ya bi erebî ya wî dî weşanê Nûbiharê jî Seydayê Mala Salihê Dihî wergerandiye zimanê kurdî. Bi erebî ya û bi kurdî ya. Ne bi tirkî ya. Erebî û kurdî. Îna em erebî dixwînin û li kurdî jî mêze. Bes. Bele sê. Tamam. Ve ahiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin.